Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bo me behsê qisetekê diketin û dibêjîtin sê nefer hebûn çûne seferekê çûne çiyayî derkeftin ji malê xwe ka bo her şoleka derkeftî ev kesê te şev ser da têtin û riwayetekê de jî hatî ku baran lê diketin ev her sê neferê tegelî bisilmana çine şikeftekê ve çine ji vê şikefta heve. Wextê çend dayê saheta xwe bikin, kevirek ji wî çiyayê vediresîte xwarê û dikevîte derê şikeftê de. Derê şikeftê tête qepat kirin. Evan kesê te ku çi emel neman û got xilas eve dê mirina me bîtin û çi hîvî neman, belê pa dergehek ma vekirî ku navbeyna wan û Rebbil Alemîn de ye ew dergeh wana ji bîr nekir. Yekî ji wan gote hevalê xwe gote xilas tiştekî hewe ji vî kevirî xilas naketin ku derê şikeftê pê bête vekirin çunkî dizanim quweta wan ev berê he hindiyê mezin e nahête paldan û ji derê şikeftê nave bîtin gote gote hevalê xwe tiştek hewe rizgar naketin îlla hîn sehkene emelê xwe yê salih Van emelê te yê salih hîn bi xwe dua ji Rebbil Alemînî bikin da Rebbil Alemîn vê tengaviyê ji ser me raketin. Belê gelî bisilmana van her sê kesê te dest tavêtê û bi xwe dua ji Rebbil Alemînî bikin. Yekî ji wan gotî ya Rebî tu dizanî min du dey babêt dan emil hebûn û min hemî gava bû dey babêt xwe şîr doşî û mitîna Berî eyalê xwe, berî mala xwe, xêzana xwe min da dey bavê xwe ev şîrê he. Heta wana têl ve xal ba ji vî şîrê he, şîva xwe bi vî şîrê he xilas kir ba piştîngî da de te eyalê xwe. Bêjtin carekî ez texîl bûm li çiyay û li ber hêştirêt xwe û doşîna hêştira û ku da bûbînîtin bêjîtin ez hatime mal heta ez geşme mal dey bavê min yêt nivistî. Bêjtin min tirarê evî şîrê he Ser destêt xwe girt û min ev ya bi deme eyalê xwe jî ji ber deybabêt xwe da berî deybabêt xwe ev şîrê he nedeme eyalê xwe û min dil nehêla deybabêt xwe jî hişyar kem ji vê xewa he belkî wana pê nexweş bîtin û yê di xewê de û yê westiyayê yê hatiye ve neşêtim çî binivîtin jî eger deybabêt wî rabineve û dibirsî bin bêjîtin ya Rebî ez mame Hinda vî dey babet xwe û ev amanê heye şîriyê di destê min de heta ku spêde dibîtin û day babet wî rad bineve ev kesê he vî şîrê he dete day babet xwe û vî şîrê he day babet wî vedixwin. Gelî misilmana di vêrê ev emelekê salihe ku çakiya digel dey baba ye. Evî kesê he gotî ya Rabbî eger ev çenda he min ji ber te kir bîtin min bo wecihê te kir bîtin ya Rabbî Tu vê belayê ser me sivik ke û tu me ji vê rê bi der bêxe. Wextê ev kesê ev vê duayê diketin û bi îxlas ve û destê xwe bo Rebbil Alemîniyê bilind kirî, ev kesê he wextê vê duayê diketin ev berê he ji derê şikeftê pîçek jê ve dibîtin. Liviyêtin û ronahiyek tête jûr, belê pahind nerabûye ev berê he ku bi şêm bi der dikevin. Ev kesê dî hevalê wan ew jî dua xwe diketin û dibêjtin ya Rebî min dotmamek hebû, û xweştivîtirîn kes bû dibêjîtin def min, min gelek hez ji dotmama xwe dikir û daxwaza fahîşê jî ji dotmama xwe kiribû bes dotmama wî xwe bi dest ve bel nedabû. Bêjtin carekê cara heta ev kiça he gelek muhtac dibîtin û feqîrî bi ser de têtin û muhtac dibîtin têtin para ji vî pismamê he dixwazîtin. Bêjtin ya Rebî ev Kiça he ev dotmama min wextê tê para ji min dixwazîtin bêjîtin min gotê ez ê 120 dînarê zêrî hingî zêr bû gotê dê deme te bes bi şertekî tu xwe bi dest min ve berdey û haşa fahîşê digel te bikem û dibêjîtin xweştivîtirîn kes el def min gele hejê diketin bêjîtin heta ku evê kiça he xwe bi dest min ve berday û bû ew wext ku dê haşa zînayê digel ketin bêjîtin evê kiça he gote min teqwa Xwedê bike îtteqîllah Gotê tu teqwa Xwedê bike û evê şûla heneke îlla eger tu min bi xwe bînî. Bêjîtin wextê evê kiçe he gotiye min teqwa Xwedê bike û ji Xwedê bitirse bêjîtin ya Rabbî min ji ber te ev çendahe hêla. Me min xwe tu jî vê fahişê nekir boçî ji tirsa Rabbil Alemîn de. Eger ne hemî esbab yê dibû bi sana hê keftî û dotmama wî ya li ber destê tu bes ba teqwa Xwedê Di wê gavê de dilê wî digirîtin û xwe didete paş û tûşî vê fahîşe he nabîtin û ew parê dayê wê kiçe he jî. Gerdena wê azad ketin û parêt xwe jî jê wernagirîtin. Bêjîtin ya Rebî eger ev he min bo wecihê te kirbîtin û min ji tirsê te de ev fahîşe he nekirbîtin ya Rebî tu me ji vê belayê bi der bêxe. Dîsa ev berê he Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin pîçek ji cihê xwe diçîtin bes hin rêk nîne ku ew ji vê şikefta hev derbikevin. Hevalê wan ê sêyê jî dua xwe diketin û dibêjîtin ya Rebî Wextekî de min hindek amil bi xwe girt bûm bû min şûl dikir. Bêjtin min kiriya hemiya darê û muamiliya wan parê wan darê îlla êk nebîtin. Ew êk çîtin û parê xwe wernagirîtin û çîtin. Bêjîtin min jî ev parê wî heqê amiliya wî dibêjtin min bû pê şûl kir. Min ticaret pê kir. Bêjtin heta piştî çend saleka ev kesê her zivirî teve û dibêjtin ez ê hatî da amiliya min bideye min. Bêjtin min jî gotê Tu vê dola het bînî ew hêştir û ew çêl û ew paz û ev ebdê te gotê ew kiriya te û amiliya te ye here bi xwe bibe. Gotê ewî jî gote min tu bi xwe îstîhzayê min dikey û bi xwe tirana bi min dikey û sohbeta min dikey. Gotê min gotê nexêr ez sohbeta bi te nakem ev e malê te ye bi xwe bibe û here. Dibêjtin hemî da bera xwe û tiştek jî jê bû min nehêla ku heqê zehmeta min bîtin û temaya wî jî neçû wî tiştî dibêjtin hemî bi xwe bir û çû. Bêjtin ya Rebî eger eve min ji bo wecihê te kir bîtin û ji ber te kir bîtin ya Rebî tu me ji vê tengaviyê rizgar ke. Bêjtin wextê vî kesê hejî hevalê wan ê sê ev dua hekirî ev bere ji derê şikeftê vedbîtin û ev kesê te şikeftê derdikevin û diçin û Rebbil Alemîn husa van kesê te rizgar diketin. Belê gelî bisilmana evê qisseta he gelek ders û îbretiyê tê de heyî. Çimkî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bo xweşî û bo sohbet çêroka navegêrîtin. Îlla bo hindê ye da însan bi xwe ders û îbreta ji van çêrokê te wergirîtin. Bo hindê ye da însan hizra xwe di van çêrokê te de biketin bo çî sohbet çawa ye însan eger sebebê xirab yekî bîtin bela bi serê hindeka hat bin da însan xwe jê bide te paş. Eger bibîte sebebê xêrê û xweşiyê bo hindeka da însan jî wan bi xwe bikete qudwe û çavlêker û çav li wan kesa biketin.